Bilêv dadgehên PDK'ê yên ku dozê li endamek li ciwanekî Kurd dibire lê li gorî çapemeniyên navneteweyî jî PDK di hatina çeteyên DAIŞ'ê û fermana li serê gelê Şengalê de roleke sereke leyîstiye. Ji xwe têkildarî vê yekê ji aliyê Êzdiyan ve li Amerîkayê dozek li dijî Mesûd Barzanî hatibû vekirin. Têkildarî vê yekê jî di çapemeniya Rojavayî de balkişandineke zêde li hemberî vê yekê heye ku herî dawiyê jî di govara The Crate de gotarek hate parvekirin. Di vê gotarê de careke din hevkariya ku PDK ya li gel çeteyên DAIŞ'ê di dema hatina fermana sê tebaxa 2014 an de bi awayeke berfireh hatiye kirin. Heta êzdiyên ku di nûçeyê de ji Govarê re axiviye jî dibêjin beriya ku bûyer biqewime çawa PDK nêzîkê wan bûye, çawa çekên wan ji wan girtiye û hemwextê vê yekê jî bi sernavê ku Mesûd Barzanî qesabê Êzdiyan e jî gotar bi awayeke berfirehî di çapemeniyê de hatiye belavkirin. Mesûd Barzanî qesabê Şengalê ye. Li jêr vê serenavê berî çend rojan kovara The Cradle raporek belav kir û tê de behsa rola Serokê PDK'ê Mesûd Barzanî di bûyerên fermana sisê tebaxa 2014 an ên li Şengalê de eşkere kir. Di vê çarçoveyê de bi tawana ku rê daye qirkirina Êzidiyan li Dadgeha Washingtonê dozek li beramber Barzanî hatiye vekirin. Ev doz li ser navê Sindoqa Qurbaniyên Kurdistanê ji hêla şêwirmendê Serokê Amerîkayê berê George Bush ê yekem Stephen Stoddert ketiye dadgehê. Di wê raporê de Serokê Rêxistina Mafên Mirovan a Êzidî a Navdewletî Mîrza Îsmaîl li pêş Kongresa Amerîkî dibêje ku Mesûd Barzanî ji bo dewleteke îslamî li Kurdistanê ava bike plana qirkirina Êzidiyan danî. Êzidiyên dema êrîşa DAIŞ'ê de bi tenê hatin hiştin jî şahidiya vê yekê kirin. Ne tenê ev, berî êrîşê bi çend rojan PDK'ê hemû çekên di destê Êzidiyan de ji wan girt. Bi vî rengî ew wekî pariyekê hêsan pêşkêşê çeteyên DAIŞ'ê kir. Ev deh sal e partî digoya xwîna me derra bibê em Şingal nasehibin û naherin û naçin. Partî sefqik û îtîfaqek bi DAIŞ'a re kirin û Şingal û miletê Şingal û erd û av û axê Şingal firotine DAIŞ'a. Mixabin û sed mixabin pêşmergên ma di wê derê hake bi cilkên jinan xwe kirin û berû Kurdistanê revîn û çûn. Êzidî kuştine. Ev Xwedê kir tekil me nehiştin. Ev Xwedê me re me birine xwe xwe banê. Baba berê mî Mesûdim firotin. Ma mêra ser nekirin jinan bala. Ta me negirin bi vê derê re derketina. Her wekî parêzereke Êzidî di rapora kovarê de piştrast dike ku bêtirî 500 şahidên li gel wê hene ku dibêjin pêşmergeyan xiyaneta wan kiriye û guleya yekem a li dijî Êzidiyan ji wan derketiye. Li beramberê vê dengê Êzidiyan îro roj navê Mesûd Barzanî li dadgehên Amerîkayê tê daliqandin. Di encama wê êrîşa DAIŞ'ê ya li ser Şengalê de 400,000 kes koçber bûn û 6,417 kes hatin revandin. Piraniya van jî jin û zarok in. Ji wan 3,562 bi destê YPG, YPJ, QSD û YBŞ'ê hatine rizgarkirin. Lê çarenûsa 2693 yan jî nayê zanîn. Her wiha 92 gorên komî hatine dîtin û hîna jî lêgerîn dewam dike.